Gora qelema min e ev welat. Devê xwe dixim guhê paşeroja şaristaniyê. Gotinekî dibêjim û hemû kelehên tarîxê hildiweşin. Gindorîka hiş bi şûn de dizivirînim. Zeman vedigere cihê xwe ya ne ewle. Guhê şaristaniyê qet çê nebûye. Devê min neketiye guhekî tune. Min gotinek negotiye û kelehên tarîxê qet hilneweşiyane. Gotin dibêjin ji me bawer neke, bawerî dibêje ji min bawer bike, dengê nava min dibêje bawerkirin û nebawerkirin hew zanin derewan bikin û nebawerkirin gotina talî dibêje. Ji derewên gotinan bawer bike. Nivîskarekî gotinên xwe di bîra min de hiştiye û navê xwe ji bîra min biriye, dibêje, Roja tarîx hilweşiya bindestî vejiya. Qelem şiyar dibe ji bin siya kitêba Roland Barthes derdikeve. Maseya min dike rê. Rê zemanên qetiyayî pev ve didirû. Qelema rêwî digihîne deşta spiya lênivîskê û tilîkên min ên serxweş jî didin dû qelemê. Reçeteya bindestiyê, em neteweyeke çiqas wêrek bin, ji ev hezkirina me jî ewqas tirsonek e. Lênivîsk derê xwe bi ser gotinan de digire. Gotinên min îja ji firehiya Wordê derdikevin nava tengava jiyanê, zimanê kolonyalîzmê girê didin û berî didin civaka min. Heta bindestiya civaka min neyê û zimanê kolonyalîzmê veneke, kolonyalîzm nikare bêje giraniya lingên gotinan zikê min kirin koloniya êşan. Gotin bilind dibin û li serê civaka min didin. Lê misqalek bindestî jî jê naweşe. Gotin ji lêdana serê civakê diwestin, li welatê xwe yê spî vedigerin. Li hev dicivin û şêwr û mişêwra xwe dikin. Em encaman sirgûnê kêjan cîwarî bikin, kêjan newarî bikin, kêjan arî bikin. Talî biryara nihayî didin, encam bindestiyeke abadî ne di hundirê serê civakê de. Nexwe zû deriyê serî bigire, heke hestiyariya bi hêrs jê derkeve ew ê te û me û wê keçika piçûka helbestan bikuje. Keçika piçûçik. Sûretê rojê li lênivîska xwe dixêzand, destê civakê hat û qelema keçikê şikand. Tilîkên wê çavên xwe girtin, civak kor bû, welat bû gor, roj bû kêla bênivîs, keçika piçûk qijotek ji daristaneke şewitî deng kir. Çavên tilîkên wê vebûn û hevoka dawî li ser kêlê nivîsî, Gora qelema min e ev welat. Qurtekî li cixarê dixim, dûxana dinyayê ji nava xwe diqewirînim. Dûxan di firnê de dibe palyaço. Palyaço du tilîkên xwe dike guh ji şaristaniyê re. Devê xwe dixe guhê şaristaniyê û dibêje. Tu hilweşîn heman rojê çêbûn û siya tariya tarîxê ket ser laşê dema niha. Loma dema niha xefiye û perwerdarê hêzekê xêndî min û we ye.